Navê min Siltan Yildiz Tan, ez ji Wanê me. Ez berdevka Komîta Malbatê Şehîda me. Belkî ev bû 23 sal di girtîgehê de yanî bêmafiyekî mezin li hemberî rêbertiya me tê meşandin, tecrîtekî girankirî tê meşandin. Ew tecrît, ew bêmafî Di şexsê Rêber Apo de li ser giştî gelê Kurd e, li ser giştî gelê azadîxwaz e, gelê aştîxwaz e. Dinya jî dizane, belkî dewletê cîhanê jî dizanin ku bêmafiyeke li hemberî rêbertiya me tê meşandinê. Ji ber ku Rêber Apo tu carî ji bona şer, ji bona kuştin, ji bona gund şewitandin, wêrankirin çaba nedaye. Her tim aliyê wî aşîtiyê, biratiyê ji bo gelê Kurd, gelê bindest xebat daye meşandin. Ji ber wê em dibêjin Belkî ji 29ê meha Adarê heta nîniha 28ê mehê heta 29ê mehê ku hate zelalkirin ji bo hate ragihandin ku cezayê dîsîplînê dane Rêber Apo yê tecrîtekî girankirî. Ew cezayê dîsîplînê heger ku mirov berê xwe bidê ji bo ku însanekî cezayê wî giran e cezayê dîsîplînê tê dayîn dibe sebeb da ku nehêle abûqatê wî, malbata wî pê re hevdîtin çêbike yanî tecrîtekî di nava tecrîtê de ye. Ji ber wê jî ev tişte nayê qebûlkirinê. Em vê tiştê şermezar dikin. Ji ber wê ku em dibêjin Rêber Apo çav û deng û mêjiyê gelê Kurd e, gelê aştîxwaz e. Ji ber wê jî gerek gelê Kurd, gelê aştîxwaz, gelê ku dibêjin Rêber Apo em wekî rêberê xwe me qebûl kiriye, gerek em vê tiştê qebûl nekin li ser Rêber Apo. Ew li ser me hemiyan e, li ser gelê Kurd, gelê bindest e. Ji ber wê jî em van tişta, ev tiştê ku ji ser Rêber Apo têne ferzkirinê em şermezar dikin. Em dibêjin demek ya dî zûtir Hevdîtin pê re bê çêkirinê, çi ya lê malbatê ya lê abûqatê wî de be ku hevdîtin bê çêkirinê em xeberekî ji Rêber Apo bigirin. Rastî jî me got ya wek CPT ku karê xwe pêk nayne. Anî heger ku CPT ye, sond xwariye ji bo mafê însana biparêze di zîndana de be, însanê ku îskence pê tê kirin, însanê bêmafî lê tê kirinê ku li ser disekine, Mixabin ku ji bona Rêber Apo ti carî hewl nedan, hewlê ku dan jî çûyîna wî ye ku car cara xwestin biçin jî wisa veşartî hêlan ji bo dinyayê negotin ku çi bêmafî di girava Îmralî de tê kirinî. Ji ber wê jî her tiştek bîye berjewendî ji bona ku ara wan û Tirkiye hev nekeve, ji bo ku ranebine rûyê hevdû de Vê bêmafiyê, vê bêînsanetiyê, vê bêînsafiyê li hemberî Rêber Apo gelê Kurd tê kirinî. Bi xwe jî dizanin ku rastî çi ye. Rastî di şexsiyeta Rêber Apo de ye. Rêber Apo ji bo rastiyê, ji bona azadiya gelê Kurd, ji bona ku ev bêmafiyê li ser însana tê kirinê bê rakirin, bê mehkûmkirin, Rêber Apo îro di zîndanê de ye. Ji ber wê em dibêjin, Ku bangawaziya min ji bo gelê Kurd, destpêkê gelê Kurd ku me bi hezara şehîd dan, dayik û bavê şehîda, îro em dibînin ku di zîndanê Tirkiyê de însanê me yê siyasetmendar tecrîd zîndana de kirine. Însanê me di wir de 30 sal zîndanê de ne ku canê xwe didin, şehîd dikevin, dewleta faşîst ku wana bernade, mafekî wisa nade wan de ku berdin li mala xwe wefat bikin. Di zîndana de tabûta derdixin. Ji ber wê bangawaziya min ew e ji bo aîleyê şehîda, ji bo malbatê girtiya, ji bo malbatê gerîla, ji bo ku em bi xwe xwe êşa xwe dizanin. Heger em hev jî xweyî dernekevin, em rêbertiya xwe xweyî dernekevin, em hemiyê pûç bibin. Rastî jî ji bo azadiya xwe, ji bona serkeftinê gerekî em li Rêber Apo xweyî derbikevin, em vê tecrîtê li hemû derê were şermezarkirinê, em bêdeng nemînin. Ji ber wê ez dibêjim, yanî bê mafiyekî ku Rêber Apo tê kirinê tu carî nayê qebûlkirin, çi ciwan dibin, jin dibin, civak dibe, ev tişte gerekî bêdengiyê li hemberî wê rastî jî îxanet e, Bêdengiya li hemberî ku. Tecrîta li ser Rêber Apo, cezayê dîsîplînê dayîna wî, heger ku em wisa bêdengî bimînin, rastî jî em îxanetê li Rêber Apo dikin, li keda sala dikin, li şehîdê xwe dikin, li zarokê xwe dikin. Gerekî em vê tiştê qebûl nekin, em şermezar bikin, em li rex Rêber Apo cihê xwe bigirin, em bibin çemberek agir ku demê dijmin, ku demê dewleta faşîst Rêber Apo dike tecrîtê em wan bişewtînin. Ez dibêjim yanî van gaziyê min ev e, bê dengî ji me re mirin e, rastî jî mirin e. Ez dixwazim wisa destpêka Rêber Apo kete zîndanê ez wisa bi bîr bînim. Demê ku Rêber Apo derbasî Tirkiyê girava Îmralî kirin, belkî Tirkiye bi serê yanî di nava Tirkiyê de bi serê dewletê de hate hilweşandin. Ew rihê wî çaxî Bira dubare bibe, ew rihe bira dîsa eynî li Rêbertî xweyî derbikevin, çi ciwan dibin, çi jin dibin, çi dibe bira bibe, em mafekî ku diyalê aştîxwaziyê de, diyalê Rêber Apo xweyî derketin de em tişt nabikin. Navê min Fadila Pîron e. Cizo dirêjkirina ser Rêbertî yanî Sûcekî herî mezin e li dewleta Tirkiye de. Rêbertî yanî ji miletê Kurd re wek ronahîkî ye. Yanî ev cizoyê ser tê dikirin, ev disiplîna ser tê dikirin, ev temen dirêjkirina cizoyê disiplîn e. Dixwazin yanî mehkeme her toloq bikin, her bêjin wê dengê wê gelê Kurd qut bikin. Bizim gelê Kurd henî her derê Nîxwayî derketin, rêbertî jiyan kirin, bê rêbertî jiyan nînine. Henî jiyanê ki me hebitine ji bo minê girêdayî rêbertî ya. Em deqeyên xwe, soniyên xwe her kes ênî rêbertî re jiyan bikin. Em ênî vê cizoyî mezin ser rêbertî ji bo mesela aîle vê re görüşmê ji bibite avokatîn we nehiştina henî hemî mafî wê jî standin enî Dewleta Tirkiye de enî mafê însanan xwarin enî tiştek gelek dibêjin dewletekê demokrasî heye demokrasî hêç nînin. Henî însanek aîle xwe henî tu dîne ama aîle xwe bivînitina. Qasî ser girtîn me îskence heye, zilm heye, bêmafî heye. Enî Dewleta Tirkiyê her çavê xwe neqêne ji wê vê bi zilma her her dewletên dinyayê wekî CPT xwe keda xwe dayene êxistin xwe wê bêwijdaniyê dernakevin bêje ev bêwijdaniya ser rêbertî tê dikirin rêbertî wisa nehiştîn binê wê behrê de çi mafî wî î mesela ne aîlê ne kesê ney telefî ne Ney tiştekî ne no dinê. Her cizoyî mezin dikin, her vê zilma heste serê rêbertî dikin. Yanî lazim miletî Kurd henî her kes ser piyan bi ro bi ser piyan wekî mesela wergeha Şehîd Rustem Cûdî. Lazim em çi hemî rojên xwe rêbertî jiyan bikin. Hemî rojên xwe rêbertî re yanî daxuyaniyan her tiştan de em rêbertiya xwe yanî Bîr bênîn em rêbertiya xwe azad bikin. Me dem dema azadiyê dest pê kirî. Enê dîsa enî gorey hatî kirin enî kêm ma şo elî gel ve kêm hat kirin hat dayîn. Wek mesela mesela Newrozê de gel ravê ser piyan lazim tecrîta ser rêbertî gel ravê ser piyan her kes ravitin bêjitin enî êdî besa ji vê zilmê re êdî besa ji vê Vê îxaneta ser gelê Kurd tê kirin, ev kuştin, girtin yanî bes e jê re. Êdî tiştek li Rêbertiya me bê kirin ew dewleta Tirkiye berpirsyar e, dewleta Ewropa berpirsyar e. Çimkî nê wan Rêbertiya me bi yeke destî dewleta Tirkiye de. Lazim her kesî xweyî wijdan bite, xweyî zamîr wijdanê serî wan de hebitine, li Rêbertî xweyî derbikevitine, Rêbertî mafî wê ê Sene telefî ne heve mafî wî aylo hevitina. Kesek wekî wê kî şûna rêbertî van ne nöge xwe tune kirî bes rêbertî îradeyekî xurt heye. Lazim ke gelê Kurd jî îrade xwe wekî rêbertî xurt biketine wekî rêbertî li ber xwe biditine. Her kes li ber xwe biditin robitin rêbertî xwe em romê ser piyan Rêbertiya xwe azad bikîn. Êdî têgeh bes e ji vê zilma here. Êdî ev cezayê ser rêbertî tê dikirin. Enî zilmekî mezin e ser te dikirin. Mesela wek di deqîqan axaftinekî telefînê kirîne, qut kirîne ew rêje heta nû genî gelek. Zilmigê mezin, disiplînigê mezin ser Rêbertî dikin. Wek meza çileyê zivistane û girêk li Îmraliyê pêk anîne. Dixwestin Rêbertiya me li vê derê de tune bikine. Mesela çawa destî dewletê destî yenî zilme dixwestin henî Rêbertî vê derê de tune bikine. Agirgî bêjin agir çêbiye li vê derê çileyê zivistanê de. Dixwestin wê derê de jî darbeyeke mezin li me bidine. Wek mesela jin, zarok, kal, pîr her kes rû bi ser piyan dawa azadiya Rêber Apo bike. Dem dema azadî em her kes xwe berpirsyar bibînîn. Min ê destê xwe deynî ser wijdana xwe. Henî Yekî ji me re du saetan sê saetan xaneyê de bimênitin. Çend em tango bibînin. Rêbertî di binê vana çar dîwaran de henî jiyanek dibêrênitina. Henî tiştekî henî kes ti dinyayê de tiştî wisa çênebûye. Însan çar rojan dimênitin henî însan dînê dibit aqilê xwe tavêjitina. Bês rêbertiya me îradekî xurt heye, îradekî mezin heye. Lezim her kes ew îrada rêbertî çêkirî. Ji miletê Kurd re çêkiriye, miletê Kurd robitin ser piyan robitin. Yanî her derê eyleman bikin, her derê bikin cihî eydiyan yanî bi bi çalakiyan yanî ji bo rêbertiya em rêbertiya xwe ji demekî Kurd de azad bikin.